Li navenda Şirnexê ne bi gelê xwe re, bi dayikên xwe re, bi pêşengtiya saziyên ekolojîst re û bi dost û hezkiriyên gelên Kurd re, sazî û rêxistinên me re em îro me meşekî li dar xist û em îşev em ê li Bestayê nobedarê xwezaya xwe bin. Sedem û armancê vê tekoşîna me, vê berxwedana me heye. Ji ber ku herî bi taybetî heşt sal e li Botanê, li Cûdî, Gabarê, Bestayê, li Sêrtê li hemberî xwezaya me bi zîhniyetekî, bi pratîkekî dagirkerî, bi siyasetekî talankerî li hemberî xwezaya me heye. Bi salan e em li hemberî êrîşan ser xwezaya xwe em berxwe didin. Çawa bi salan e, bi deh salan e li hemberî êrîşan li ser axa xwe em berxwe didin, îro jî li hemberî êrîşa li hemberî talankirina xwezaya xwe em ê berxwe bidin. Em ê têbikoşin û em ê li ser jî bikevin. Em zanin ev dewlet û desthilatdar wexta dibe xwezaya Kurdistanê, wexta dibe dar û ber û Kurdistanê av û û rûbarê Kurdistanê bi çi zihniyetî bi çi mêjî nêzîk dibe em zanin. Îro du roj Şemzîna Colemêrg dişewite lê belê yek helîkopterê avê tune ye. Li Kurdistanê li Herêma Kurdistanê em zanin hemberî şewata daristanê yek helîkopterekî yê ku avê tune ye. Lê em zanin li Botanê li Kurdistanê bi dehan bi sedan helîkopterên yên leşkerî yê eskerî heye. Ev jî tiştek nîşan dide me. Ev dewlet û desthilatdaran li hemberî xwezaya me û erdnîgariya me bi çi zîhniyetî nêzîk dibin diyar e, eşkere ye. Lê em vêya qebûl nakin. Gelên Kurd, gelên Kurdistanê, gelên Tirkiyên yên xwezaparêz, yên aşîtîxwaz em vêya qebûl nakin. Heşt sal e bê navber xwezaya Botanê bi awayekî hovane tê qetilkirin, tê qirkirin. Li ser navê ku dibên em daristan nû dikin, vê siyasetê, vê polîtîkayê, vê pratîkê dikin. Lê em zanin derewa dikin. Em zanin siyasetekî dagirkerî ye. Em zanin siyasetekî û polîtîkayekî talankerî ye. Heta niha rêhevalên me, partiyên me, parlamenterên me gelekî hewl dan ku li hemberî vê polîtîkayên vê talankeriyê bisekinin û ji karên wezaretên yê hundirûn, karên wezaretên daristanê yê avê heta niha tu bersivekî vekirî û eşkere nehatiye dayîn. Dibên em daristan nû dikin. Lê em zanin hûn bi awayekî hovane, bi awayekî dijminatîk, bi hawayekî neyartî win nêzîk dibin li hemberê xwezaya me. Gelê Kurd viya baş zane, li hemberî xwezaya xwe êrîşkarî, li hemberî zimanê wî êrîşkarî ye. Li hemberî xwezaya xwe dijminatî, li hemberî hebûna wî êrîşkarî û dijminatî ye. Ev ji hevûdu ne cuda ye, yek e. Em di pêvajoyekê aşîtiyê de ne. Em dibêjin em ê li hevhatinekî dîrokî bikin. Lê ev desthilatdar û dewlet heger bi zimanê me re, heger bi hebûna me re û bi cîvaka me re li hevhatinekî û aşîtiyekî pêk bîne, wê demildest ewilî bi xwezaya me re, bi daristanê me re, bi av û rûbarên me re wê bi aşîtî pêk bîne. Wê ne liv û tevgerên neyartî, dijminatî û talankeriyê pêk bîne. Îro her metreyên Botanê, her kîlometreyên Kurdistanê di bin talankeriya di bin talankeriya ocaxên madenê de ne. Di bin talankeriya lêgerîna petrolê de ye. Em ê zanin dewlet û desthilatdar bi zîhniyetekî dijminatî. Îro bi şîrketên madenê li Kurdistanê ye. Bi lêgerîna madena petrolê ye li Kurdistanê ye. Dewlet û û şîrketên madenê wek hevbeş, wek şirîkên hev li Kurdistanê erdnîgariya Kurdistanê talan dikin. Ji ber vê yekê îro çalakiya me du peyamê wê yên girîng heye. Yek baldarî ye. Ev baldarî ji bo gelê me Şirnexê ye. Ev baldarî ji bo gelê me ye ku em li vê derê baldariya xwezaya xwe, xweza parastina xwe em dîsa dubare bikin û em nû bikin. Yek darekî rûmeta me ye. Yek dilopekî ava me, yek çem û kaniyekî me xîret û rûmeta me ye. Em dibêjin em li hemberî talankeriyê em baldar bin. Lê peyama me ya duyemîn jî ev e. Peyama me ya duyemîn jî hişyarbûyîn e. Em şirîkên van talankeriyan, em şirîkên van qirkirina xwezaya me ku di jê re dibin şirîk ku rê rê li berî vekin, derî divekin em wan hişyar dikin. Em Midûriyeta Daristana Şirnexê hişyar dikin. Em parlamenterê ku yê Şirnexê yê desthilatdarê hişyar dikin. Em sazî û rêxistinê ku rê li berî vê talankeriyê diveke em wan hişyar dikin. Em îro bi hezaran li vê derê ne. Lê heger win bibine şirîkên vê polîtîkayan dagirkerî û talankeriyê em ê bi dehhezaran, em ê bi serhezaran Em ê li derê midûriyeta we, li derê saziya we em ê çalakiyên dirêj li dar bixin. Ji ber vê yekê hêvî em hêvîdar in ku her kes îro siûd ji vê peyama me, ji vê çalakiya me ku rêhevalên me, dayikên me û gelên me yên Şirnexê li dar xistiye peyam jê bigire. Heta ku em encam bigirin, heta ku em bi ser bikevin em ê vê tekoşîna xwe û em ê vê çalakiya xwe berdewam bikin. Em pêvajoya aşîtiyê, pêvajoya azadiyê û vê pêvajoya ku li hemberî me, li hemberî welatê me, li xwezaya me dixwazin talankerî û dagirkerî pêş bixînin, em ji hevûdû cuda nabînin. Em yek dibînin. Ji ber vê yekê em li vê dirê bang dikin dev ji vê polîtîkaya xwe ya talankeriyê ber bidin. Dev ji zîhniyeta xwe ya ku tenê em dikarin bêjin dijminatiye û neyartiye dev jê berdin. Bangawaziya herî dawî ya herî dawî ev ê ku li Şirnexê ye dibê ez Kurd im, dibê ez welat ez vî ji vî welatî me û şirîktî ji vê dagirkeriyê re dike, rê ji vê dagirkeriyê re diveke em bang li wê dikin. Em bang li wan dikin demildest dev ji vê bêxîretiyê berdin. Dev ji vê bêrûmetiyê berdin. Win hêviya gelê Kurd, gelê Kurdistanê yê bi sedhezara nekişînin ser xwe. Hêj dereng nebûye dev ji siyaseta xwe ya qirêj berdin û li hem li gel di nav gelê xwe de cî bigirin. Riya rast, riya heqîqetê ev e. Heta em bi ser bikevin em ê berxwedana xwe dewam bikin. Ji bo hatina we, ji bo biryardariya we ez dîsa we bi dil û can silav dikim. Heta serkeftinê, heta azadiyê bimînin di xêr û xweşiyê de.